ایرو نوچگان آمه حنیفه اسلاماز بطر نوچه کی چکر برای نوچه جهات ما به هفدور خبر دا تشتی کو ایرو آمه بین سرکران و حیانها ام خلط زانبونه چی افتشت کنسرو این کو ام چه دکن وک ام بجن آوا فرنگیا یا جی ترشین یا جی ریچال و زانک وقتی کو دم و وقت سر داد چه لسر هنه کفک دگره زعفی جارا پرانیه جارا جی کبانیه مال رات که و کفک داویجه لبریده جی دوام دکه افتشت گوته کو جبو صحت و تندرستیا ما گلکی زرارکا مزنه هکا و صابه دوی ام وی زانیاره خوش سریح یا بنی بگوهرینه کام هرن گوه بدن پسپوران بکا چو گوتنه Ji bo zivistanê gelekî hazirî tên kirin, herî zêde jî ava firingiyan, konserve, rîçal, tirşîn tên çêkirin û sebze û fêkî tên hişkirin. Lê cana li ser van konserveyan kûfik çêdibe. Çünkü xirab bû, sıxintî dibe, ji bona sağlıqê jî uygun nîne. Ji bona wî. Zehirlenmiş dibine. Lê carna hin kes ciyê küfikê davêjin û yê dinê dixwin. Gelo însan ciyê küfikê bavêje û yê dinê bixwe zirarê dide wan. Ve konserve leke vekti xarnavi hat on geleke li qavanozoyu birinin qavanozoyu qıcı qapağı heneki üverimi bi ama demek ki hava hildaye ama insanı zehirlemiş diye kesinlikle ona evi konserve onnaxon ya da vellerini qader duruyor heneki jihatiye kavat bir de sevinafon ya da velekir sebzeyi eğer rangi çubi dise yekeme ona evi ne yaparın. Pır insan dema kul ser ava fırıngî wan kufik digre ciyê kufikê davêjin û dibêjin tiştekî nabe û yê dinê dixwin. Hûn jî wisa dikin hûn jî dibêjin tiştekî nabe hûn dixwin naxwin. Ya baş bo hiç kufikê negirê nehwecîm hov bixwe bavêjî çêtir tabii ama Diyetisyen Sevgi Gök dibêje teqes divê neyê xwarin lewra dibe ku ew kûfek ketibe nav hemû ava firingiyan. Mesela salça küflenmişti bir kuvveci küftit. Mesela habiye sadece küfoyu tabi emen kullanmıştı ki ama yanlış ya. Çünkü mesela eri yüzeyde küfiye ama emer fransız yani bina vaziraliye ama emnizan navide küfiyet ne emceğini kan emin bin. Jnavi geleke tamamı geleke merif akkeli. Bavi. Ji bo ava firingiyan xirane be divê meriv hin tiştan bike lewra rê û rêbazawê jeye. Droja havayê lê xêwa bacana salekî duê qavanozê dibimîne tiştek jê nayê. Naxwazê şor bike xweya kêmtir bixwe bira biçek zeyt bera serdin ve çaxê jî xufik nagirê. Ji bo konserve xirane bin divê li cihên hênik û tarî bên veşartin û divê di nav 6 mehanda bên xwarin.